Navê min Zêna Silêman e. Hevjîgir di hundir meclîsê navçeyê Til Rifat de em kar dikin. Hiro wek em kênin binirxînin derbarî yanî ev şeş sal in em li vir in zetî. Lê tiştê dawî em kênin binirxînin wek 2023 çawa derbas bûye. Em kanin bibên pir Yanê êriş hîn zêdetir çêbîn di hundir vê salê de tedî wek museyerat yanê hîn zêdetir êriş kirin li ser navçeyê. Di hundir vê salê de hatine bûyerê hatine çêkirin tedî wek erdhezê bûyerê hatî çêkirin di hundir vê salê de di mehê di duyê mehê şibatê de yanê êşê hatî kirin me dîtî ji bo Malbat giştî yanê piranî di hundir Helebê de vegerîn wek navçe ceme ciyê xwe jî girtin. Yanê bûyerê hatî çêkirin pêkhateyekî ereb berê xwe dabî wek navçe ji ber ku mirovê gêndî jî li vir hebîn wek pêkhateyekî ereb jiyana xwe ji dest da. Yanê hiro ji bûyera erdhezê koçber bî were li vir bi cih bibe ew jî bi qezîfa jiyana xwe ji dest da. Yanî hiro ev miletî vir şeş sal in berxwedaniyê dike ne saleke tenê. Yanî hemî bûyer li ser me hatin meşandin. Tedî wek nexweşxanaya Til Rifat hew jî di hundir vê salê de qezîfe hatin û çar kes sivîl jî birîndar bîn. Birîndarê wan jî yanî pir kişandin heta yanê çêbîn. Em kênin bêjin yanê di hundir 2023 de yanê êriş hîn zêdetir bo museyaratê hat kirin. Erê qezîfe hebîn lê piranî yanê museyaratê xwe jî êrişî vir kirin. Yanê wek vehesî tune bî. Hiro demê ge însanekî berê xwe dida ji mal derkevê pêdiviyê xwe hûnê yanê pir astengî didît ge derkevê bi tirs. Yanê hiro ge fê hal te çi pêdiviyê te hebin li cem te bin dîsa tu bi tirs jiyan dikê ne vehesî. Yanê em kê nibibin yanê wek şerekî taybet di hundir malbeta de çêbî. Hiro demê ge fê hal tu bi tirs derkevê helbet vehesî jî tune ye. Yanê rixmî her tiştekî wek rêxistin temîn dike lê di vê olî de pir milet kişand jî. Yanê em bibên yanê di vê bûyernê hatine qewimandin de gel pir xemgînî yan tedî însanekî ew qasa tişt hatî ser gênde di erdhezê ew qasa zirar dî gi demê were gi li vir jî jiyanê xwe ji dest bide dêmek li her derekê vehesî tune ye. Yanê em kê bibên ino wek gel berxwedaniyê daye. Tedî me got şeş sal hindik ma derbas jî bibin. Der têkevê 2000 yanê 24 derbas bîn. Biborîn em ketin 2024 a şeş sal jî derbas dibin. Derbasî yanê salê xwe û heftê jî dibe. Ji ber wê yanê milet berxwedaniyê dike. Hiro gi museyyer in, gi bi qezîfan e, bi her tiştekî milet derneket. Û ilmen wek navçek Til Rifat komkujî jî tê de hatin çêkirin û milet tê de koçber nebî. Yanê wek ehsaiyê em kê nebibên salekê me çêkirî Çi qasa milet derketî muqabilî wê ew qasa milet hatî jî bi cih jî bûye. Yanê demê me re derdikeve şar'ê me re dibînê milet yanê jiyanê xwe berdewam dike. Ti carî ew tirsîna çênebûye. Xwestekî wî zetî wek navçek Til Rifat vala bibe. Milet her yek berê xwe bidê derekê vala bibe ji ber ku hewna werin cih bigirin. Lê ev xewnê tê de ti carî ê yanê rastiyê nebînê. Ji ber ku miletî vir soz dayî, gi fî hal gi bi çi be, gi bi museyaratê gên dibe, gi bi şerî taybet, bi her tiştkî dixwaze di nav gel de pêk bîne, yanî ev tişta bi cih natê. Ji ber ku milet soz dayî, gi fî hal ji vir derê ê vegerê Efrînê. Erê pir malbet yanî ji bo jiyanê wan, ji bo kar îhtîmel yanî derbas Helebê bîn, lê pir kes jî hatin. Ji ber ku pir wir jî zehmetî heye. Milet berê xwe didê vir. Yanî wek însankî sivîl ê kê çi karî bike? Ji ber ku vir rêxistin jî heye. Yanî pêdiviyê wan ê mehane jî tê dandin. Ji alî giştî de yan jî tê temînkirin. Heta em kênin bibin wek yanî sotemenî jî tê belakirin. Her tiştek yanî milet pêdiviyê wan tê temînkirin. Ji ber vê yanî wek navçe vala nebûye. Yanî hejmarê wan 5000 malbet li vir jiyan dike. Pêkhatê Ereb jî hene. Di hundir wê de yanî jiyanekî hevbeş bi hev re dimeşînin. Ti carî yanî wek nekokî di navber wan de jî nehatî çêkirin. Bi hev re jiyan dikin di hundir saziya de, di hundir yanî cîrantiyê hev jî yanî ti tişt derneketine di mabînê her pêkhata jî. Ji ber wê yanî ev. Bêdengiyê dewletên navnetewî hew jî yanî em şermezan dikin, şermezar dikin ji ber ku hir û ew qasa vê birîndarê hatine çêkirin gî sivîl bîn. Yanî ti carî ti eskerî li vir tune ne jî. Yanî ev bêdengiyê wan em şermezan şermezar dikin gi hewna jî hir û pê mafê mirovan nakevin. Û em soz didin ku bi çi bedelî bê jî em ê vegerin Efrînê ji ber ku hir û mayîndinê me ji bo vegerê ye. Û ti carî jî em dev ji vê dozê jî bernadin.